Jin, Jiyan, Azadî! Hîn bilind. Jin, Jiyan, Azadî! Jin, Jiyan, Azadî! Bijî berxwedana Yekistan! Em fedayê welat e, dijmin rû li nihat e. Jin û jiyan azadî, serçawê jîn û şadî. Jin û jiyan azadî, serçawê jîn û şadî. Bijî her bijî. Jin, jiyan, azadî! Bijî berxwedana Yekistan! Öcalan! بالروح بالدم نفديك gerilla. Her bijî her bijî berxwedana Îmraliyê. Me xwest em hestiyên xwe hûnin, em biderxînin ji bona ku em kanibin ji dinyayê re hewaldin. Ev neheqiya ku li ser dayikê û li ser jinê tê çêkirin. Em li ser navê Meclisa Kantona Efrînê di dema ku em behsa dayikê dikin, em behsa jinê dikin, bi rastî jî em dixwazin bi kinayî li ser dîrokê vebikin û eger em dixwazin roja şideta li ser jinê em hestiyê xwe derxînin ortê, divê ku pir bi kinayî em dîrokê vebikin ji bona ku em nas bikin topbîna me li vi derê ji bona çi ye. Dema em behsa dayikê dikin, em behsa jinê dikin, dibê ku gelê dindirê Rojhilata Navîn de jiyan kiriye, em behsa wê bikin. Ji ber ku avakirina jiyanê dindirê Rojhilata Navîn de, Ji berî zayînê bi 5000 sal, 6000 sal de di vê herêmê ku niha em tê de jiyan dikin, wê demê jê re digotin Mîzopotamya. Wê demê de dayikê di vê herêmê de jiyan ava kir. Em dibêjin ji berî avakirina dewletan civakek hebû vê re vegotin civaka xwezayî. Îro ev meşa me li dar xistiye. Di sêrê de em wek rexnedonê xwe didin li hember hevalên me û jin ji ber ku pênc sal in e, 5000 sal in e jin bindest e. Û hîn em jî wê zihniyetê mêr li serî jin tê didin meşandin. Bi rastî ev ciyê rexne hir û ne ji fikra ramana Rêber Apo baz e, me mafê jinê nas nedikir. Îro însanek zanibêze giştî alem li jinê hatiye ev de ji bik jinê pîç bike, jinê binpêk bike, jinê tineyî bike. Ser vê esasê îro jin hebûn e, jin azadî ye, jin Tekoşîna gela ye. Her jin şoreşa Rojavayê Kurdistan e, şoreşa Kurdistanê ye. Ser vê esasê em heta nî. Çivpik xurên me de ji vir û hada em wek mêr, em û jin zarê me wek hevdî ye, em wek hevdî me dûr meşandin serkeftin.